Hûn gudariya Radyoya Teze ji Moskovê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyoya Teze hûn dikarin bibîn tora înternetê wê nav û nîşanê malpera riyateze nuqte com. Îro şemiyê 29 Kanûnê ye. Gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Serok Mesûd Barzanî roja pêşemê pêşweziya Serokwezîrê Vatîkan Kardînal Petro Parolîn û şanda pê re kir ji hejmarek şêwirmendên hikûmeta Vatîkan û kesayetiyên ola Mesîhî li Herêma Kurdistanê pêk hatibûn. Li gor malpera fermî ya Serok Barzanî, di hevdîtin de Serokwezîrê Vatîkan silav û rêzên taybet Papayê Pîroz bi Serok Barzanî giyand. Her wiha spasî hevlên Serok Barzanî û hikûmeta Herêma Kurdistanê kir ji bo parastina pêkhatên Mesîhî li Kurdistan û Iraqê û armancên serdana xwe ya Herêma Kurdistanê ji bo Serok Barzanî şirove kir û ragihand ku niha başkirina rewşa hemû aliyek didin li Kurdistan û Iraqê û daxwaz jî kir ku rewşa asayîşa Mûsil û navçeyên Nînova bê baştirkirin bo ku koçber bikarin vegerin ser jiyana xwe ya asayî. Têjeyê axaftina xwe de Serokwezîrê Vatîkan spasî Serok Barzanî kir ji bo parastina rewşa pêkhatan û dabînkirina aramî û baştirkirina rewşa jiyana van. Ji alî xwe ve Serok Barzanî bi germî bi xêrhatina Serokwezîrê Vatîkanê û şanda li gel û spasî Papayê pîroz kir. Serok Barzanî bal kişand ser tawan û kiryarên terorîstan û qurbanîdana xelkê Kurdistanê û wê yekê dubare kir ku pêwîst e hemû alî û civaka navdewletî derfeta xwişk û birayên Mesîhiyan bidin ku li welatê xwe bimînin. Serok Barzanî digel Jeanine Hennis Plasschaert, nûnera taybet ya Sekretarê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî li Iraqê civiya û şerê dijî terorê û metirsiyan hezra terorê li ser asayîşê Iraqê û navçeyê gotûbêj kirin. Serok Barzanî şanda mêvanan re ragihand ku rast e DAIŞ'ê di warê serbazî de hatiye şikêdandin lê belê sedemên serhildana terorê pêwîst e nemînin, naxwe metirsiya terorê bi wayek din serî hildide û pêwîst jî zanî ku şerê fikrî, civakî û aboriya terorê bê kirin. Hema vê rojê Şêwirmendê Civata Asayîşa Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî û Serokwezîrê Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî li gel nûnera nû ya Sekretarê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî li Iraqê Jeanine Hennis Plasschaert civiyan. Duşemê nîvê şevê hêzeke serpeşda Şeybî va ser baregeheke hêza parastina Êzdîxanî li Şengalê girt û 30 pêşmergeyên wê hêzê revand. Fermandarê Hêza Parastina Êzdîxanê li Şengalê Heydar Şeşo ragihand, grûpeke ser bi Hêza Bedir ya Hejda Şeybî bi ser baregeheke Hêza Parastina Êzdîxanê li Şengalê de girtin û 30 pêşmergeyên wê hêzê girtin û bi xwe re birin. Şeşo got, Ev nizanin sedema vê gava Hejda Şeybî çi ye, ji ber vê yekê jî meriya sereke ya Sinûno girtiye û tevgera Hejda Şeybî li vê navçeyê rawestandiye. Her wiha ewî diyar kir, Me Hejda Şeybî agadar kiriye, eger bi nîvro demjimar 12 re pêşmergeyên me neyên azadkirin, em ê riya Şengalê jî li pêş wan bigirin û dê pêngavên me yên din jî hebin. Piştî rojekê Fermandarê Hêza Parastina Êzdîxanî ragihand, ev pêşmergeyên van ku ji aliyê hêzeke Hejda Şeybî ve hatibûn girtin, berî demekê hatin berdan. Heydar Şeşo daxuya kirin, hêj beşek ji çekên pêşmergeyên heta na cem hêzên Hejda Şeybî mane. Piştî bûyarên 16 Cotmehê 2017 derdora 1000 pêşmergeyên ser bi Hêza Parastina Êzdîxanê bi serokatiya Heydar Şeşo li Şengalê mabûn û niha ev hêz li çend ciyên bajarokê Sinûnê û Şengalê bi cî bûne. Fermandarê Hêzên Pêşmergeyên Êzdî li Şengalê Qasim Şeşo jî ragihand, Navçeyê Şengalê di navbera grûpek Kurdên Êzidî û hêzên eşîretek bi ser Hejda Şeybî ve pêvçûn derket. Piştî bûyarê li navçeyê metirsî çêbûye û di encama êrîş de du kes birîndar bûne. Fermandarê Hêzên Pêşmergeyên Êzidî li Şengalê Qasim Şeşo diyar kir ku piştî bûyarê hêzên Pêşmergeyên Êzidî û Kurdên Êzidî yên xwebexş ketine damevdebaşiyê de. Her wiha bi gotina Qasim Şeşo Hejda Şeybî herêmê hêza xwe zêde kiriye. Ev yek demekê de ku duşemê hêzeke Bedir ser bi Hejda Şeybî bi navê Artêşa Îraq û Îstixbarata Îraqê çûne baregeheke hêzên parastina Êzdîxanê ya li navbenda Şengalê û 30 pêşmerge li gel xwe biribûn. Hefteya bihurî careke din hikûmeta Tirkiyê dorpêça li ser Firokxanaya Navdewletî ya Silêmaniyê dirêj kir. Di vê derbarê de Rêveberê Firokxanaya Navdewletî ya Silêmaniyê ragihand, hikûmeta Tirkiyê biryara dirêjkirina cezayên li ser firokxanayê daye. Da zanîn jî li gor biryara nû heta 24 Adara sala 2019 sanktsiyên Tirkiyê li ser firokxanayê berdewam dibin. Ev cara duyem e hikûmeta Tirkiyê cezayên li ser firokxanaya navdewletî ya Silêmaniyê dirêj dike. Dirêjkirina vê cezayê li ser firokxanayê piştî wê yekê tê ku dema bihurî de pênzevkirina Cîgirê Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Qubad Talebanî tevaya navend û baregehên ser Tevgera Azadiya Kurdistanê li Silêmanî, Raniya û Germiyanê hatin girtin. Piştî civînên lêgerîna tifaqê ya di navbera hdp û pdk Tirkiyeyê de tê amajekirin ku dê di demeke nêz de bi daxuyaniyeke hevpar tifaq were ragihandin. Li gel yekê pak û PSK jî amadekariyan dikin ku namzetên serbixwe yên hevpar nîşan bidin. Her çiqas 24 ê Hezîranê de Partiyên Kurdistanê û hdp nêzîkî tifaqê bibûn jî ev yek pêk nehatibû. Ber wê jî wê yekê tê amadekirin ku ji bo hilbijartinên şaredariyan ya 31 ê Adara 2019 Partiya Demokrata Kurdistanê ya Tirkiyê û Partiya Demokratîk ya Gelan tifaqa hilbijartinê ragihînin. Der barê rewşa dawî ya lêgerîna tifaqê de Serokê PDK'ê yê Tirkiyê dibêje, Ev amade bûn li gel hemû aliyên ku banga tifaqê li van bikin rûnin û ev bang jî ji HDP'ê hat û niha jî pêvajoya vakirina tifaqê di asteke erênî û serkeftî de ye. Hefteya borî Serokê Amerîkayê Donald Trump û Serokomerê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan bi riya telefonê axivîn. Trump naweroka vê axaftinê ji Twittera xwe eşkere dike û dibêje, Erdogan ji wî re gotiye li Sûriyeyê şerê mayî ya dijî DAIŞ'ê ew ê bikin û dawiya DAIŞ'ê bînin. Erdogan ev kes e ku dikare tiştê bibêje bike. Trump her wiha dide zanîn ku leşkerên van yên li Sûriyeyê vedigerin mala xwe. Berî niha du hefteyan Erdogan û Trump bi rêya telefonê rêkeftin bûn ku leşkerên Amerîkî vekişin û li şûna Amerîkayê dê Tirkiyê şerê DAIŞ'ê bike. Pişt re Erdogan operasyona xwe ya dijî Rojhilatê Firatê bi weke demkî dabû sekinandin. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu ji rojnameyê Hurriyet ya Tirkiyê re ragihand, Tirkiye dixwaze di zûtirîn dem de derbazê Rojhilatê Çemê Firatê li Bakurê Sûriyê bibe. Mevlut Çavuşoglu amaje bi vê kir, Tirkiye dixwaze çareseriyeke siyasî ji krîza Sûriyê bê dîtin û danûstandinên wan ji bo diyarkirina navan ji Komîta Destûrî ya Sûriyê re berdewan in. Li gor nûçeyê Ajansa Anadolê Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu ser doxînîn Serokê Fransa Emmanuel Macron yên piştgiriya ji hêzên Sûriyê Demokratîk re ragihand, Eger Fransa li Sûriyê ji bo parastina YPG bimîne, ev tişt sûdê ne li Fransa dike û ne li jî YPG dike. Piştî biryara Serokê Amerîkayê Donald Trump ya vekişandina hêzên Amerîkî ji Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê, Serokê Fransayê Emmanuel Macron ragihand, nabe rola HSD di şikêrandina DAIŞ'ê de ji bîr bibe û piştevaniya xwe ji HSD'ê re ragihand û red kir hêzên welatê wî ji Sûriyê vekişe. Artêşa Sûriyê hêzeke mezin şande bajarokê Urêmê yê rojavayê bajarê Minbîcê. Herêma Minbîcê piştî sala 2016 ku ji destê DAIŞ'ê hatibû rizgarkirin bin kontrola Hêzên Sûriyê Demokratîk de ye û Encûmana Leşkeriya Minbîcê ku ser PSD'ê ye ewleyê vê herêmê diparêze. Şandina hêzên artêşa Sûriyê bo herêma Minbîcê demekê de ye ku Tirkiye berdewam e ser gefên xwe û dibêje dê êrîşê Minbîcê bike û bi gotina rayederên vî welatî wê herêmê ji kontrola YPG'ê derxîne. Li gor agadariyên Ajansa Anadolu ya Tirkiye artêşa Sûriyê li gel Yekînayên Parastina Gel bi 40 pîkap, du tank, barhilgirên alavên serbazî ji başûrê bajarok ketine devera Arîma. Ev bûyar piştî helwesta Serokê Amerîkayê Donald Trump ya vekişandina hêzên Amerîkî û gefên Tirkiyeyê li ser Rojhilatê Firatê Rojavayê Kurdistanê tê. Berî çend rojan hatibû ragihandin ku li bajarê Qamişlo hevdîtin navbeyna Birêveberiya Xweser û rejîmê de pêk hatiye lê berpirsê pêwendiyên dîplomasî yê PYD Salih Muslim ragihandibû ku ti hevdîtinek va dar neketiye. Artêşa Sûriyê înî 28 ê Kanûna 2018 derbazî nav bajarê Minbîcê bû û ala Sûriyê li navbenda bajêr bilind kir. Hêzên artêşa Sûriyê li çend ciyên sereke yên navenda bajarê Minbîcê bi cî bûn û yekser ala Sûriyê li navenda bajêr bilind kirin. Çûna artêşa Sûriyê bo nav Minbîcê piştî doxêniya ya roja înî ya YPG'ê hat ku tê de daxwaz ji hikûmeta Sûriyê kiribû hêzên xwe bişîne Minbîcê û vê herêmê ji gef û êrîşa Tirkiyê biparêze. YPG'ê doxîniya xwe de ku li ser Twittera xwe belav kiribû gotibû, Em hêzên hikûmeta Sûriyê vedixwînin ji bo ku van deverên ku hêzên me jê vekişiyane taybet jî Minbîc kontrol bikin û van herêman li hemberî êrîşa Tirkiyê biparêzin. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyê Demokratîk Mezlûm Ebdî eşkere kir, Hev tên dayîn ku pêwendî li gel Rûsya û hikûmeta Sûriyê bên kirin da ku valaya paş vekişandina hêzên Amerîkayê tijî bikin. Mezlûm Ebdî ji rojnamayê re gotiye, Heta na Amerîka her soz dida me û pabendî van sozên xwe dibû û em jî bi heman şêweyê pabendî sozên xwe bûn. Fermandarê Giştî yê HSD herwiha gotiye ku biryara Trump ev şok kirine û wan hesabê xwe jê re nekiribû. Ewî ji rojnamayê re eşkere kiriye ku berî biryara Trump hefteyekê şanderê. Nûnerê taybet yê Amerîkayê bo karûbarên Sûriyê James Jeffrey serdana Rojhilatê Firatê kiribû û jê re tekez kiribû ku hêzên Amerîkî venakişin heta ku DAIŞ'ê bi tevamî bê jinavbirin û hêzên Îranî bên derxistin û çareseriya siyasî ji bo krîza Sûriyê bê kirin. Li gorî rojnameyê Mezlûm Ebdî, hewla vekirina kanalên pêwendiyên li gel Rûsya û hikûmeta Sûriyê dide da ku valaya piştî vekişîna hêzên Amerîkayê tijî bikin. Berpirsê pêwendiyên dîplomasî yê TEV-DEM'ê Aldar Xelîl ragihand, van daxwaz ji Rûsya kirin ku fişaran li ser hikûmeta Sûriyê bike da ku hember gefên Tirkiyê serweriya welatê xwe biparêze. Aldar Xelîl ji ajansa Reutersê re ragihand, Hefteya borî şandeke wan serêdana Moskow kiriye û wan nêzîkan şandeke din jî diçe Moskow da ku Rûsya zorê bide Esed wekî perkê xwe rabe û serweriya welatê xwe biparêze. Berpirsê pêwendiyên dîplomasî yê TEV-DEM'ê got jî pêwendiyên wan li gel Rûsya û hikûmeta Sûriyê ji bo dîtina mekanîzmekê ji bo parastina sînorên Bakurê Sûriyê digel Tirkiyê heye. Serêdana şanda TEV-DEM'ê ji bo Moskow digel biryara vekişandina hêzên Amerîka ji Sûriyê û gefên berdewan yên Tirkiyê ji bo hêrişkirina ser Rojavayê Kurdistanê tê. Moskow gumanê pelvesta Tirkiyê ya li hember yekperçeya xaka Sûriyê nake û dibêje, Çalakiya Tirkiyê li bakurê Sûriyê demkî ye û pê re hin metirsiyên ewleyî derdikevin. Nûnerê Rûsyê di nivîsgeha Neteweyî Yekgirtî de Gennady Gatilov ji rojnameya Izvestiyê ya Rûsî re ragihand, Sînorê Tirkiyê bi Sûriyê re dirêj e û ji mafê vê ye bersîva gefên ewleya wê tê kirin bide, taybet eger ev gef terorîstî bin. Her wiha got jî, pirsa Kurdî di tevna Sûriyê de babeteke hestiyar e. Çalakiya Tirkiyê li bakurê Sûriyê diyardeyeke demkî ye û berî her tiştî girêdayî bewlehiya netewî û metirsiya terorê ye. Gennady Gatilov da kifşê em naxwazin fermanan bidin ku ev metirsî ta çi astê rast in. Em zanin ku Enqere pabend e bi yekperçeya Sûriyê û serwêriya wê û tu tişt nîne ku gumanê bi rastiya vê helwestê bikin. Peyvdara Wezareta Derve ya Rûsyê Maria Zakharova diyar kir, Ku cihên ku dê hêzên Amerîka jê derbikevin divê bikevin kontrola rejîma Sûriyeyê de. Li gor hatî ragihandin Zakharova vegera deverên Sûriyê ku di bin kontrola hêzên Amerîka de bûne çarçoveya hiqûqa navneteweyî de dinirxîne. Zakharova destnîşan kir derketina hêzên Amerîka ji Sûriyê heta na kengî bi dawî dibe ti agadarî nîne. Amerîka bernameyên xwe eşkere nekirine lê biryar bi xwe pêngaveke rast e. Zakharova got ji rayederên Amerîkayê li ser stratejiya Washingtonê daxuyaniyên zelal ku mirov fehm bike nayê. Bi daxuyaniyê gelek girtî têne kirin, vê yekê mirov dikare fehm bike ku di operasyona dijî terorê de derbazî qonaxeke din bûne. Hikûmeta Tirkiyê ji bo operasyoneke li dijî Rojhilatê Firatê, Rojavaya Kurdistanê hewl dide ji Rûsyayê jî piştgiriyê werbigire. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan piştî kombûna heftane ya partiya xwe ji medyayê re axivî. Erdogan ji medyayê re axivî. Erdogan dibêje li Sûriyê vekişîna Amerîkayê û hebûna hêzên hevpeymanan du tiştên ji hev cuda ne û hişê van niha li ser biryara Amerîkayê ye. Erdogan her wiha dixwaze digel Serokê Rûsyê Pûtîn jî kom bibe. Lê Kreml vê daxuyaniya Erdogan red dike. Berdevkê Kremlê Dmîtrî Pîskov dibêje ji bo demek nêzîk di berdemaya Pûtîn de civînek digel Erdogan nîne. Di navbera van daxuyaniyên de ji meydana şerî jî agadariyên germ belav dibin. Ji aliyek ve artêşa Tirkiyê ji bo operasyonê lezê dide xwe û bi sedan leşker, tank û topavêjên bi cureya obus rê dike ser sînorê Sûriyê. Ji aliyeke din jî hêzên hikûmeta Sûriyê dikevin Minbîcê. Hêzên Sûriyê Demokratîk riyên sereke yên gundewarê Rojhilatê Dêrezorê kontrol dike. Medya nêzîkî SIDê belav kir, di encama şer û pêvçûnên 24 demjmarên derbasbûyê de Enya Sosê û Şefa li Rojhilatê Dêrezorê de şervanên HSD karîn çend riyên sereke kontrol bike ku di van riyan de piştevanî ji çekdarên DAIŞ'ê re dihatin. Da zanîn jî ji bilî vê yekê di encama pêvçûnan de zêdetirî sed çekdarên DAIŞ'ê hatin kuştin. Her wiha sê roj berî vê şervanên HSD li heman deverê gundên Ebû El Hesen û Ebû El Xatir ji destê çekdarên DAIŞ'ê derxistin. Li gor ajansa fermî ya Hikûmeta Sûriyê SANA sîstema berevaniyê ya ezmanî ya artêşa wan karî rûbirûbûyê êrîşeke li ser ezmanê rojavayê gundewarê Şamê bibe û çend rakêt anîne xwarê. Gor hin jêderên leşkerî ev rakêt ji aliyê ezmanê Libnanê hatine avêtin. Beriya niha jî çend caran hikûmeta Sûriyê ragiyandibû. Îsraîl ji ezmanê Libnanê êrîşan li dijî vê pêk tîne. Ji derek leşkerî ya Sûrî diyar dike ku heft mûşek hatine avêtin û ji wan pênc anîne xwar. Lê li ser ziyanên êrîşê ti agadarî nehatine dayîn. Ji aliyê din ve Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirovan jî dibêje êrîş ji aliyê Îsraîlê ve hatiye encamdan. Çavdêriya Sûrî ya ji bo mafên mirovan çarşemê ragihand ku di şerên berdewam yên li Dêrezorê de herî kêm 44 endamên Dewleta Îslamî ji aliyê HSD ve hatine kuştin. Sazî dide zanîn ku endamên DAIŞ'ê li ber çekdarên HSD şerekî dijwar dikin ku bikaribin li herêmê bimînin lê xalên bin kontrola wan rojane biçûktir dibin. Çavdêriya Sûrî ji bo mafên mirovan dide zanîn ku li gor agahiyên destê wê ji dehê Îlona 2018 vir ve bi giştî 1032 endamên DAIŞ'ê hatine kuştin. Nûnerê taybet yê Serokê Rûsyê ji bo Rojhilata Navîn û Bakurê Afrîkayê û Cigirê Wezîrê Derve yê Rûsyê Mîxaîl Bagdanov ji ajansa Bloomberg ya Amerîkî re got, Piştî vegerandina Yekitiya Xaka Sûriyê dê hêzên Îranî û grûpên bi ser wê ji Sûriyê vekişin. Derbarê pirsa gera serkeftina Serokê Sûriyê Beşer Esed hilbijartinên serokatiya wî welatî de Bogdanov got, Esed camêrek baş e û bi baweriya wî dê Esed bikare carek din hilbijartinan de bi ser bikeve. Wezîrê Gihandin û Binesazî yê Tirkiyeyê Cahit Turhan dibêje, Ji bo ku nexşeya Kurdistanê ji Googlê derbixin wan li serî li wê saziyê daye. Rayederên Tirkiyê ku naxwazin navê Kurdistan li ser yê erdê hebe, vê carî serî li rêveberiya Googlê dan da ku navê Kurdistana mezin nexşeyê cîhanê de derbixe. Îyî Partî ku li Partiya Nijadparast veqetiyaye babeta nexşeya Kurdistana mezin ya Googlê anîbû roja wê. Wezîrê Gihandin û Binesaziyê bi daxuyaniyekê de da zanîn, Wan serî li rêveberiya Googlê daye ku nexşeya Kurdistanê ku perçekirina Tirkiyeyê destnîşan dike ji map rakin. Hefteya borî Dadgeha Diyarbekirê ji Parlamentara HDP'ê Feleknas Uca re bi armanca demên cûrbecûr de tev li çalakiyên neyasayî bûye, endama rêxistinek terorê ye 15 sal cezayê girtîgehê dixwaze. Li gor nûçeyê rojnameya Sabah Feleknas Uça Dadgeha Diyarbekirê de amade nebû û şûna vê parêzerên wê ev parastin. Parêzeran got ev parlamenter e, parêzbendî li ser vê heye, rakirina parêzbendiya wê jî siyasî ye. Dadgeh heta demek din hate paşxistin lê dadgehê biryar da ku Feleknas Uça ji aliyê polîs ve bi zorê bînin dadgehê. Di raporteke amadekirî ya Parlamentoya Almanyayê de hêzên artêşa Tirkiyeyê li Sûriyê wek dagirkar tên binavkirin. Di raportê de tê gotin ku serdestiya artêşa Tirkiyê li Efrîn, Ezaz, El Bab û Cerablus yên Bakurê Sûriyê di warê yasayên navdewletî de lêkolîn li ser hatiye kirin û derketiye ku hebûna artêşa Tirkiyê taybetmendiya dagirkariyê li xwe digire. Di civîna Parlamentoya Almanyayê de piştî xwendina vê raportê alîkara Serokê Fraksiyona Partiya Çep ya Almanyayê Sevim Dagdelen ser bêdengiya wê li bereber dagirkariya artêşa Tirkiyê Rojavayê Kurdistan û Bakurê Sûriyê Hikûmeta Federal ya Almanyê tundî rexne kiriye û gotiye, Divê hikûmeta Almanyê li pêgehên navdewletî artêşa Tirkiyê li Sûriyê wek hêzeke dagirkar ragihîne. Deng û behsên cîhanê. Tê ragihandin ku nûnerê Serokê Amerîka Tevpeymaniya Navneteweyî ya Dijî DAIŞ'ê Brett McGurk dest ji kar kişand. Biryara Brett McGurk piştî helwesta Serokê Amerîkayê Donald Trump ya vekişandina hêzên Amerîka ji Rojhilatê Firatê Rojavayê Kurdistanê tê. Herwiha Wezîrê Bergirî yê Amerîkayê jî James Mattis dest ji kar kişandibû. Di Twittera Brett McGurk de tiştek li ser vê yekê û sedema dest ji kar kişandinê nehatiye eşkerekirin, lê medya Amerîka ev nûçe belav kiriye. Serokê Amerîka Donald Trump Twittera xwe li ser Brett McGurk nivîsî, Ez Brett McGurk nas nakim, ev ji aliyê Serok Obama ve sala 2015 de hatibû destnîşankirin. Biryar bû di meha Sibata bê de dest ji kar berda lê wî niha dest ji kar berda. Biryara dest ji kar berdana Brett McGurk û James Mattis piştî helwesta Donald Trump ya vekişandina hêzên Amerîka ji Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê tê. James Mattis roja pêşemê 20 vê mehê nameyê destberdana ji kar ji Trump re şandibû û diyar kiribû ji ber nakokiyên navbera wî û Trump ser rêvebirina Amerîka de ev dest ji kar berdide. Serokê Amerîka Donald Trump ser hesabê xwe yê Twitterê ragihand ku Erebistana Siûdî dê avakirina Sûriyeyê de bibe alîkar. Donald Trump diyar kir ku Erebistana Siûdî dê li şûna welatê wî bo avakirina Sûriyeyê pere bide. Trump wiha got, Erebistana Siûdî qebûl kir ku li şûna Amerîkayê bo avakirina Sûriyeyê pere xerc bike. We dît ma ne baş e li şûna Amerîkayê ku 5000 mîl dûrî Sûriyeyê welateke cînar di avakirina wî welatî de bibe alîkar. Spas Erebistana Siûdî. Trump dinivîse. Rûsya da zanîn ku lîsteya toleyên ya dijî Ukrayna berfirehtir kiriye. Serokwezîrê Rûsyê Dmitriy Medvedev ji Twitterê diyar kir ku van bo berevaniya berjewendiyên dewlet, kampanî û hemwelatiyên Rûsya dijî hin kampanî û hemwelatiyên din yên Ukrayna tole ragihandine. Gor bernameya ku Medvedev îmze kiriye 245 hemwelatiyên Ukrayna û heft kampaniyên wî welatî ketine lîsteya reş. Toleyên dawî re hejmara hemwelatiyên Ukrayna yên ku Rûsya dijî van tole ragihandine rabû 567 û ya kampaniyên jî gihîşt 75an. Dêreke Rûsî li paytexta Nemsa Awistriya Viyenayê bû armanca êrîşek çekdar. Li gor agadariyên destpêkê roja Îniyê du kesan herêma 21 ya Viyena êrîşî dêra Rûsî kirin û 15 kes birîndar kirin. Hêzên ewlehî piştî bûyarê dora dêrê pêçan û lêkolînê dikin ku egerê wê êrîşê çi ne. Polîsê Nemsa ragihand ku êrîşkar reviyan û polîs hev dide van bigire. Gor agadariya polîs herva pênc keşîş destê van hatibûna girêdan. Êrîşkaran dest daniye ser pere, zêr û tiştên din yên biha yên xelkê dêrê de. Lê polîs diyar dike ku guman heye êrîş terorî be. Ji alî xwe ve Baylozxaneya Rûsya li Viyena daxuyaniyek derxistiye û diyar kiriye ku êrîş dikare bi egera diziyê be û daxwaza silametiyê bo birîndaran kiriye. Pêleke tsunamî ya xurt piştî ku vulkanek teqiya li berevanên Îndoneziyê yên rojava xist û di encamê de heta niha 168 kesan canê xwe ji dest dane. Ajansa Niştîmanî ya Îndonezyayê ragihand encama tsunamî de 168 kesan canê xwe ji dest dane û zêdetir ji 580 kesên din birîndar bûne û herwiha zêdetir ji 20 kesan jî winda ne. Hat ragihandin tsunamî bi dehan mal û hotêl û ciyên geştyariyê ji nav birine û tê pêşbînîkirin hejmara qurbaniyan zêde bibe. Sala 2004 de tsunamî li beravên rojavayê Girava Sumatra da û di encamê de bi sed hezaran kes li 12 welatan canê xwe ji dest dabûn. Guhdarên hêja ev bû veşana deng û behsên hefteyekî şer çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diaspora herva nûçeyên navnetewî. Careke din hefteya tê di sala 2019 de dîsa li ser wê nav û nîşanê bi encama nûçeyên hefteyekê em ê rastî hev bên. Amadekar û rêvebira bernameya deng û behsên nû ya Radyoyê re teze Bêlas Turkiye hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.